Selamun Aleyküm Abanvaz Murat. Ejim Adem. Ejim Mirza. Emiru deraqi gotini de peyve de bahsi de hene gotini peşan bejin kam dest peyvikin. Heft çirokin herçi hene her heft çi liser hermiyene. Deng nekirin zere. Kes nabêje devê min tixşe. Hemî çêlektên dotin, hemî gotin nayên gotin. Bi gota got mirav naçejot. Ha bêriye bizinin ha şêwra jinan. Du kesan ji te re got ku me tene li serê te ye, destê xwe babêje serê xwe. Kirinek ji deh gotinan çêtir e. Bibêjim neheqim, nebêjim diteqim. Gotin heye heft gundan şewitîne, gotin heye heft neyaran li heftîne. Gotin nuru günah afû. Apo negêje, tiştan dizane nabêje. Galgala ket nav dev û dirana, wê bigere li bajar û şaristana. Nabêjin kê kir, dibêjin kê got. Ji evvel heta neha gotinê pêşan guharê guhan. Gotin mîna qalikê pîvaza ye, ji ber hev derdikeve. Gotin rehet e, kirin zehmet e. Bi pêvekî mirov de here cinnetê, bi yekî mirov de here cehennemê. Peyva ket nav sîwsê diranan, dikeve nav sîwsê zimanan. Gotina xweş bihara dilan e. Gotina dirêj mirov dike gêş. Bi peyvê paxir nabe zêr. A qaset gotin e. Ez çi dibêjim, bilûra min çi dibêje. Barek gûd wî disekine, lê gotinek nasekine. A nebûye nebêje. Behsa gur ke, der hazir ke. Ciyê xenciran sar dibe, ciyê xeberan sar nabe. Gotin nexerabe, pir şîret ezab e. Gotinê pêşiyan weq nekşê keviran e. Bi gotina xweş, ji qulê dikşe marê reş. Dewar bi bena, mirav bi sozan têgirêdan. Ez dibê aşê min e, ev dibê dora min e. Erê evanlo gotinê me li vir xelas bû, heta vîdeo kudinê Emanet emanetê Xuda xuda be. be.